Ya sîdî bi rastî tu li nav miletê Kurd sax bigerê. Yanî gelek bênamûs û gelek qûnde wek Kurdê Iraqê dibêjin qûnde. Gelek qûnde li nav miletê Kurd de hene. Xayînê welat hene, xwefiroş hene, dîndarê qûnde hene heşa eşkal û elwan. Lê min bênamûstir û bêşereftir û qûndetir ji vî nehcî û ji vê rêbazê min jê pîstir nedîtiye di ser rûyê erdê de, di nav miletê Kurd de. Ma ada tişkî tenê. Ez navê wî tiştî nabêjim. Çilo xeberek me Kurda bê tişk ji feqîriyê pîstir dina ji filan tiştî pê ve. Vê ji ez jî bêjim ti kes ji nehc û rêbazê bênamûstir dina ji me ada ji xeynî wî tiştî. Ew vêce gotin li cem we ye birano. Ev nehcê Berzaniyê Sûriya serê min bê Iraqê nayêşê yanî ya Iraqê ji xwe re çi kin çi nakin. Serokê wan a, serokê wan mala wan xerakê, mala wan avakê. Xwedê bikim Kurdistanê ji wan re bike cinet û bike cehenem e ji min re ne derd û ne xem e. Lê ev qûnekê ma ev ê Rojava ku wek mesela derwêşê tirtik û fehşik xwe li ber tava heyvê hêl didin û bûne qûnekê xelkê. Ev gotina min ji wan re ye. Vê şeva malûm bi rastî zê narim tuwaletê û ez ê sê tifa bavêjim nava wê tuwaletê û ew sêv ti ew sê tif ji tuwaletê derkevin li nav wecihê we kevinê wel ya xewen ya bênamûs ya qewad. Kuro ma qey pkk çi va kiriye lawo? Tu li sefhatê wan eşînê, tu li devê wan eşînê hesê, tu li gotinê wan hesê. Ka bêje pkk yarê diya we ya, pkk diya we ji bavê westandiye, pkk ka çi bi we kiriye, li talanê we daye, çi bi we kiriye? Hey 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 qûnde, hey qûndeyê ji ber qûnda mayîn. Yanî hûn xwe kir nehcê Berzanî û Berzanî îtirafa qondera xwe bi we nakê. Hûn xwe kir rêbaz û îtirafa kûçika bi we nakê. Yanî bi çi ewewta we kî hestî avêtine ber we? Le'eme ya Fettah ya Rezzaq ya Elîm sed ne'let li wecihê van bênamûsa bê. Şiklê wan şiklê xinzîra ya, qel'ê wan qel'ê bênamûsa ya, gotinê wan gotinê sexîfî pîsî bêedebî bêterbiyetî bêexlaq. Tfû bênamûs.